Lijneyên Qaymeqamiya Qeza Duhokê paş derkeftina vayrusê koronayê li welatên derdorên Kurdistanê, bi tundî pişkinîna kogeh û bazar û dermanxaneyan dikin. Bo hindê ne biha bihêne bilindkirin û kel û pelên demserveçûy bihêne ji nav birin. Me lijne her hebûne, pêştir jî me hebûne, bes gel hatina vî serûberê vê gavê yên vayrusa korona lijnêt me yê hemî rêveberiya karatir, baştir, rêktir û lijna hevpişka qaymeqamiyê ji dîvçûna her babetekî dikin ya dermana ya kerestên pizîşkî, pêtiviyên xelkî yê rojane yê ku girêdayî vê nexweşiyê. Her wiha beyn beyne hindek cara dibînî xelkî heza kirîna tiştî hebû. Lewma vê gavê ji lijnên me yê di nav bazarî de bi mebesta hindê ku kelûpel nabît bi livî di serê wan giran bibin. Endamên lijneyan jî amaje bi hindê dikin ku her kesekê serpêçiyan biket û bazar bi delîve bihête dîtin, êkser ji rûyê yasayî ve dihête sizadan û cihê wî dihête daxistin û çendîn kes jî heta nûke hatine rewanekirin bo dadgehê. Di linyayê ve piştî ev êşa derketî ji cîhanê de wek em li zina dîvçûna qaym û qaymê pitir me seredan bû cihê meselen xwaringehan cihê firotina kelûpelê di xwarinê tête kirin û her wisa pitir girîngî nerxê kelûpela jî tê didan. Beş rûy layê saxlemî ve pitir em seredana kogeha dikeyn. Beşê aborî li Asayişa Parêzgeha Duhokê ku endamên gel lijna qaymeqamî Mustamir Biclî vê lijnê lijnên me jî dîvçina bazarî dikin. Elhemdulillah heta nike xelkê me jî harîkar e çi gorankariyê berçav es'ara de nehatine kirin û Mustamir her cihekê em pê bihesîn ku îhtîkariya kirî an îstiqlala muwatinê me yê kirî pêrabûnê tiyaseyên jî têne wergirtinê. Ji bo kontrolkirina bazarê ji hemû aliyekî ve lijneyê taybetmendên Qaymeqamiya Qeza Duhokê pê rabûnên xwe tund kirîne û bazar hemû ê xistiye li bin kontrola xwe û dixwazin her hawlatiyekî serpêçiyekê bibînît lijneyê wan agehdar biket. Çekdar Cemal Kurdistan 24, Duhok.